Xazî Alîxan, ez Xazî Salih Alîxan im. Sala 1987 bûyme pêşmerge. Helbet sala 1985 em aile ve çûyne jêr devera rizgarkirî li gundê Hêsê Akincî bûyn. Yek ji van jî Şehîd Qazî bû. Şehîd Qazî li herêma Tirwaniş gundê Bîgdada de bû. Wekî tîmekî hareketlî ku girêdayî qarargeha Metîna li wir cih digirt. Ev tîm ser esasê ku li wir çalekiya bimeşîne yek bi yek girêdayî qarargehê bû. Ku êvî tîmê de cih digirt yek Cesûr Roboskî yek jî Piling Cizre ku ez dinasim min ji wan bihîstiye. Evan Şehîd Qazî şehîd xistibûn. Destê Piling Sûr û Piling Cizre de qarnasekî Rûsî hebû. Ê Cesûr jî eman altiyekî ku A4 dûrbîn ser bû. Gor ez dizanim min ji wan bihîstiye evan çalekî darxistibûn û Şehîd Qazî şehîd xistibûn. Tu bêje min, çi dibêjiye tawanbar? Ew kesê teqe li bavê te kir, çi dibêjî? Sila Xweda heqê me jê çêke. Xalo Xazî, Mamo Xazî, Çiya Egîd û Mir Şehîd.